Urmiye, neh welatiyên Kurd bi tohmeta hevkariya bi Îsraîlê re hatin girtin, li gel tundûtûjiyê. Neh welatiyên Kurd ên jî Urmiyeyên binavên Ehmed Golestanî, Mihemet Golestanî, Behzad Golestanî, Mohsen Golestanî, Ehsan Golestanî, Mehran Golestanî, Ferzad Mostafîzadeh, Hemîd Mostafîzadeh û Şorûş Mostafîzadeh, ku endamên du malbatan in jî aliyê itlata pasdarên rîşma Îranê ve bi tundiyekê giran hatin girtin. Rexistina mafen mîro hengav, hervîsa da zanîn ku 4 welatiyên Belûç li Zahedan û Teftanê jî aliyê hêzên Ajansa Îstixbaratê ve hatin girtin. 4 welatiyên Belûç ên binavê Ehmed Gulebaçe, Ebdulvehîd Pirdadirîgî, Yunis Delavarî û Rehmetullah Aramon li Zahedan û Teftanê jî aliyê hêzên Ajansa Îstixbaratê ve hatin girtin û ji bo cihekî nediyar hatin veguhastin.